Doktora Kîbar Yusuf xwe dermansaz e ji Almanya ji bajarê Dortmund li gel min e. Doktora bi xêr hatî. Serçava. Serçavê te sax bin, kêfxweş bûm. Yekemîn car e ev ji dema damezrandina Rûdawê de 2013 heta niha cara yekê tu dibî mîvana min. Kêfxweş bûm bi rastî. Rast e, spas danke. Doktora hejmara dermansazên Kurd li gor reqema ku li cem te hebe, tu dizanî çi qas in li Almanya? Texmînî yanî. Reqem cem min tune ye, bes ez zanim gelek in. Gelek in. Hemû li wir xwendina xwe temam kirine yan jî li Sûriyê xwendine çûne li wê derê şade tedîl kirine yên ku li wir in. Piraniya wan. Ya. Ez dibêjim nêvi ne. Nêvi ku li Ukrayna, li Rusland, li Sovyet Unyona berê û nêvi jî li Sûriyê û ê di jî ê duh dixericin ê Almanya ne. Doktora te bi xwe li Sûriyê xwend yan te li derveyî Sûriyê xwend? Min li derveyî Sûriyê xwendî, min li Ukrayna xwendî. A baş e, min hez kir vê bizanibim. Min dîtiye bi rastî edî hejmara we zêde dibe li Almanya. Berê kêm bû, niha tu diçî kîjan bajarê Almanya di kolanekê re derbas dibî yan xwediyê dermansazan dibînî, cihê te heye ne? Tu ne li cem kesî kar dikî. Cihê te heye. Na, cihê me heye. Cihê we heye. Çend kes li cem te kar dikin? 12 kes. 12 kes, cihekî mezin e. Kurd in Alman in? Giştin e. Kurd in, Alman in, Ukraynî ne, Ereb in, Rûs in, ya. Cihekî mezin e. Hûn li gel Versicherung kar dikin, yanî şîrketa temînatan kar dikin, ne? Erê. Û yani û em Altenheima, cihê kala û pîra em derman. Aha. Pênc Altenheimin me hene û du du jî Pflegedienst. Ew jî kal û pîrê ku di mala de dimînin û hinek dem xizmet wan dikin û dermanê di wan dibin. Ew jî şirket in. Ew jî tên dermana li cem me dibin û di encam wan. Baş e. Pêwendiyên we hene? Meselen te got hejmara me dermansazan gelek e li Almanya. Qet ti pêwendiyên we yên ne şexsî mebesta min. Meselen komeleyeke we hebe, mueseseyeke fer yanî sendîka hebe tişt miştî vî rengî hene li wê derê di nava we de? Erê Min Kurd Kurdên me yî Sûriyê pir in û textûr jî pir in. Yanî ne bes dermanxane pir in ê ku dermanan in. Yanî her di ê ku ciyê sihetê ciyê Gesundheit ne sîstem de gelek in. Min bi pir textûrê Kurd re deng kir. Nika em jî yek xwe çêkin. Ereba çêkirî bes wek epê hesîm No Ereb naxwazin Kurda tev xwe bikin. Aha. Epê Hesîn berî vê çend roja apotêka ê ku dermanxanê dixwe hene bi hevdu re girtine û dixwazin dermana erzantir bikirin. Û fikra a min bû û epê Hesîn Ereba xeber nedayî min. Aha. Ê min got baş e gerek em jî Kurd bi hevdu re bigirin ku em kênibin dermên bi hev re bikirin wê demê em ê dermên erzantir bikirin. Aha, yanî mistewdeeke dermanan taybet a Kurdan hebe. Hebe Gerek em merkezeke vê hebe. Em bitefin. Gerek em bitefin û em ki bi dengekî bi mistewdea dengin. Ne em her yek bi tenê her bazarê bikin. Gerek bazara me em Kurd kî bi hev re û bêjin em Kurdêt Sûriyê ya em jî Kurdêt Kurdistanê bi hev re bazara xwe dikin yekbûna me heye. Weke odeyekê çê bikin. Baş e yanî we ti gav avêtin di vî warî de? Niha yanî ez û birê min û xwişka min em her sê apotêk in û em her sê jî li Dortmund dimînin. Erê û ez û birê yanî ez û malbata xwe niha em bi hev re dikirin û ez bi hêvî me ku dengê me herê Kurdê li Almanya gî û em kênibin bi hev re bêtir erzantir bikirin. Gelekî girîng e. Gelekî girîng e. Yanî hûn jî bibin yanî yekîtiyeke wê hebe, saziyeke we hebe, komeleyeke we hebe ji bo ku hûn bikaribin bibin hêzek li wê derê. Pir girîng e. Mesela min xwest vê bizanibim Doktora Kîbar. Kesên ku li Sûriyê ne xwendina xwe temam kirine, têne Almanya, Çi lazim e bikin yanî çi zehmetî dibînin? Zanê niha zehmetî kok nemayî. Zehmetî berê bû dema ku ez hatime ev feqîra Xwedê berî 23 çar sala hate kesekî berî min şehade nehatibî li vir tedîl nekiribî. Û muqataake dişandin muqataa din û digotin dîplomê dervayî Almanya ne gerekê me ne. Bes min hêviya xwe qut nekir û ez ser sekinîm û min got ina gerek ez ti cara ku ez li vir bi karê xwe bi şehada xwe kar nekim ez ê biftilim Efrînê. Yanî li ber ku li Efrînê şer tune bû, li Sûriyê gî şer tune bû, apotêka min li Efrînê hebû û min girt û hatim vir. Yanî ê yanî elhemdulillah ez ser sekinîm û min hêşt ku ino ê di dû min re werin Nabêjin em nikanin. Yanî tiştekî ku me re bixwaze me re pêgînê. Gerek em Kurd baweriya me me hebe. Gerek em me re ziman rind bixwînê û niha li Almanya tu zimanê Almanî bixwînê bi rêka yanî belaş li mal tikêne bixwînê, bi rêka înternetê tikêne bixwînê, bi rêka YouTube tikêne bixwînê û tu herê fehsa Sprachprüfung-Kenntnis bike a ziman a ku zanibin tu kanê bi nexêş re bide bistînê û piştî wê jî bi te re dibêjin were Dritte Staatsexamen yanî fehsa taliyê a ku texerrucê zarokê Almanya dixericin were bi wan re fehsê bide. Gerek te rind xwendibê, gerek tu gîşt destpêkê de carek din tiştê ku te li unîversîtê dixwendî tu gî vegerê lê Û dema ku hewna pirsa dikin wekî saetekê profesor ku û apoteka ye û yekî din ê qanûna ye û yekî din ê yanî ya ê dermana çêkirinê ye û bi te re rûdinin û pir bi qedrê didin me re, didin xwendina me re û dixwazin ji me re fêm bikin ku te rast hevxwendina hevşehada bi teba xwe bi yanî te fêm kirî te birî û piştî me re Yani mera cewaba xwe da, mera dibê ya tu necihî ya tu nenecihî. Yani bi xwe pir zehmet e bes tiştî sehil yani tiştî qulayî ji tune ye ne waye. Rast e, tu zehmetî dibînî lê li dawî digihî encameke baş. Şîreta te ez dixwazim ji bo kesên ku nû xericîne, nû derdiçin, dermansazî xelas kirine. Li cem cihên dermansazan kar bikin baş e yan ji xwe re cihekî vekin baş e? Tecrûba te. Ku ya gerek cîkî vekin û gerek di wan de hebê. Yani gerek di min de hebê ku ez kênim bibim şêf. Yani ez kênim xelkê bişuxlînim. Ez kênim berê yani ku ez kênibim wek reîs bim. Çê nabe ku di min de tune bê û yek mihûnê bibê ka bi zûrê. Gerek tu haj karê xwe hebê, gerek tu haj perê xwe hebê, gerek tu haj kvalîteyê hebê, gerek tu haj qirînê hebê, tu haj firotanê hebê û ne bes e tiştê pirî yanî wichtig ê pirî muhim xwendina unîversîteyê tenê têrê nake ku tu dermên li apotêkê Almanya bifiroşê. Û ne bes li Almanya li dinyayê gî alem, milet fehman bûye, zane bûye. Yanî gerek tu xwe tim bixwînê, tu Fortbildungo, Weiterbildung tu bixwînê, tu bixwînê, tu bixwînê, tu ilmê nuh gî zanibê ku zibûn hatin cem te, zibûn mumkin e textor e, profesor e, ustaz e, alim e, Gi sualek ji te pirs kirin, tu li ber neskinê û tu kê nibê cewab bikê. Heva pir yanê girîng e. Ku bi te hesin tu ne tu ne avê cî ye, ez dibêjim roj rojê zibûnê te yê kêm bibe. Ya. Gelekî girîng e. Gelekî girîng e. Yanê gelekî gelekî girîng e. Di Notdiensta de di wexta munawabê de textûr telefon me dikin, Dibêjin kanî em nesîheta te dixwazin, derman meselen çi heye, çi tune ye, derman li Almanya niha pir qut bûye jî belkî nizam hûn zanin nizanin. Ji te pirs dikim bedîlê wê çi ye, ka ê tu ê çû îstemal bibe. Yanê ez dibêjim li Almanya û li dinyayê gî jî gerek yekî şehade bir ku ez textor im ya jî xelas ez apotêka me, gerek ne xelas sikinî. Yanî ilmikî giherûne pêş dikevêt. Gerek em xwe pêş xin. Belê. Kêfxweş bûm. Wê demê. Aha, gelek spas. Doktora Kîbar, edî weke berê, modêla berê nemane. Digotin yaziya tixtora nayê xwendin û tu dî hema pir ecîb. Na edî bi kompîterê ew problem nemane. Dî hûn. Tîçkê hîn heye. Tîçkê. Hîn li Almanya tixtorê ku bi qelemê dinivîsînin hene ra çêtan. Erê erê mesela hatibin ser nexêş li malê bi çav ê li bi dest binivîsînin. Aha. Hûn fêm dikin yanî êdî hûn hûn ji zimanê hev fehm dikin yanî hûn û tixtora. Got tu fêm nake tu kênê telefon jî bikî û bêje min ji xeta te fêm nekirî naqehrin. Yanî ew heye mirov ji xeta tixtoran. Bi xwe ez ecêb dibînim hûn weke dermansaz çawa ji xeta tixtoran fehm dikin. Xerîb e biraz. Zanê hema timî tiştekî ku herone Dubare dibe. yanê dubare bibe meriv fêm dike. Gelekî spas Diktora Kîbar Ser Yusuf dermansaza Ya. Kurd ji Almanya ji bajarê Dortmund. Mala Ser çava.